Çapemeniya hêja, hûn hemî bi xêr hatin, bi ser çava hatin. Wekî hevala me gotî bi rastî yê ku ji bo piştgiriya partiya me, piştevaniya partiya me bikin, mixabin seyterê man bi texîr bûn. Em destpêkê lêborîna xwe dubare bixwazine. Rastî ve wextik dirêj e, taybetî pênc şeş salên dawî ne ji 2015 heta îro. Mixabin Tirkiye em bijî bi desthilatdariya AKP û tifaqa MHP re kirî ve dijberî Kurda ne bes dijberî HDP em bijî bi siyasetek nû polîtîkayekî nû bi êxistina meriyetê de. Mixabin wekî em bêjin bî sedema wê ku gelek bajarên me yên li Bakur jî sebeb vê va polîtîkayên bi şer têk çûn, em bêjin sebeba polîtîkayên bi şer mixabin talan û wêran jî bûn. Mixabin hezaran kes jiyana xwe ji dest da, deh hezaran kes hatin girtin, binçavkirin û niha jî di girtîgeha de. Mixabin zext û zorê ser HDP û ser gelê Kurd taybetî va pênc salên şeş salên dawiyê her roja paştir zêdetir bûye û wekî hûn dizanine vê wextê dawiyê jî em bi wekî ji bo ku HDP bigirine wekî em bêjin bi siyasetê qedexe bike ji bo yên gelê Kurd û yên ku piştgiriya HDP'ê dike ji bo siyasetê qedexe bike mixabin dijî hiqûqê biryarek siyasî em bêjin wekî bi talîmatek siyasî serdozgeriyê mixabin dozik vekirîbû. Wekî tê dizanîn niha jî ji xwe bi dehan hevalên me her wiha em bêjin hevserokên me yên ji berê wekî bi Selahattin Demîrtaş, Fîgen Yüksekdağ û dehan parlamenterên me yên ji berê ji wê li girtîgehê de ne û yên niha jî em bêjin hatîn hilbijartin mixabin dîsa hevalên me wê li girtîgehê de ne biryar ki dîsa bi siyasî ne hiqûqî û her wiha wekî em bêjin pêşin û çend rojekê Ömer Faruk Gergerlioğlu parlamenterê me yê Kocaeliyê jî mixabin dîsa biryarek siyasî û ji der ji derveyê hiqûqê parlamenteriya hat xistin û hat girtin niha wê li girtîgehê de ye. Yanî wekî me gotê pênc şeş salên dawiyê ne AKP tifaqê gel MHP'ê re kirî wekî ve çawa sedsalan e sedsal e înkara em bêjî wekî gelê Kurd dikin çawa înkara mafê gelê Kurd dikin mixabin dîsa pênc şeş salên dawiyê ne taybetî ev zext û zorên he pêxistine meriyetê de û her wiha bi zorî û zehmetiyê jî rastî pêşberî HDP û pêşberî gelê Kurd derê dixine. Lê bes wekî ev doz demê vebûyî jî û bû nêzî 687 kesa jî em bêjin wekî qedexa ji bo siyasetê dixwaze yekî ji wan jî dîsa bi ezm jî. Yanî îro ev doza heye hatî vekirin aslında tevayiyê cîhanê jî bi raya giştî jî dizanit ne biryarek hiqûqî ye, biryarek siyasî ye. Yanî ji bo çi em bêjin îro AKP û MHP biryara em bêjin bi girtina HDP'ê daye. Çunku HDP 2015 heftê Haziranê yanî bi stratejiya xwe û em bêjin bi dengê standî bi nehêla AKP bi tenê serê xwe bibe desthilatdar. Dîsa her wiha 2019 jî sihûyekê Adarê û 23 Haziranê ya hilbijartina hatî dubarekirin dîsa bi stratejiya HDP'ê bî sedemê ye ku em bêjin bajarên mezin şaredariyên bajarên mezin ji dest AKP'ê çû. Yanî îro em bêjin bi siyaseta qada siyaseta Tirkiye de qada siyaseta Bakur de AKP HDP bû xwe em bêjin wekê astengê dibînin bo pêşeroja xwe wekê tehlûkê dibînin. Yanî ji bo siyaseta xwe. Çunku em bêjin wekê hedefên wê armancên wê yên 2023 hene ku hilbijartinê de dîsa bi tenê serê xwe ser bikevit. Lê heta ku HDP heye, heta ku siyasetmedarên HDP hene dizanit nikare bi ser bikevit. Ji bo vê mixabin ve wextek dirêj bû rastî ev behs hebû. Dîsa em bêjin biryarek lez û bez, biryarek bi talîmat siyasî ev biryara hedan û serdozgeriyê jî îdianame gişand ji bo dest dadgeha destûra bingehîn. Lê bes hê bi roja ewil de bi destpêkê de me got yanî ev hem wekî biryarek siyasî ye lê bi wekî bi şeklê hiqûqê de jî bi usûlê de jî bi kêmasî lê hene. Yanî qet nayê qebîlkirin. Destpêkê de me ev dizanî lê bes mixabin em bêjî wekî civaka Tirkiye de yanî bi destê desthilatdariyê de pê em bêjî rojnamegerên piştgiriya we dikine yanî rewşik welê derê xistin holê heça goş îro heta sibe HDP bê girtin. Na. Roja ewil me got ev îddianame he biryarek siyasî ye û kêmasiyên wê jî hene. Wekê me gotî jî bi rastî Dadgeha Destûra Bingehîn ya Tirkiye jî em bêjî wekê bi tevayiyên endamên dadgehê gotin yanî ev îddianame he nayê qebîlkirin vî şert û vî mercî va kêmasiya nayê qebîlkirin û wekê yanî Em bêjê gotina me gotî dadgehê jî ev biryar da. Îro bi rast e ev îddianame paş rêkirîne wekî qebîl nekirin lê bes hê ew tehlûka yanî biryara akp û MHP ji holê nerabiye. Çimkî wekî me gotî ne hema em bêjîn wekî polîtîkayê rojane an jî wekî bi taktîk bi stratejîk nêzîk dibine. Îro bi rastî Biryara hatî dayîn û em bêjin polîtîkayên îro ketî meriyetê de ne girêdayên HDP'ê tinê ye jî. Îro girtina HDP'ê her kes zane HDP ne wekî em bêjî xurfekê ye, wekî dikangê ye tu derê wê bigirî hilbijêrên wê yên ku piştgiriya wê dikin wê biçin va partiyê dî. Na, her kes vê dizane. Lê her kes vê jî dizane ku îro Rojhilata Navîn de şert û mercê diqewimin ji bo destkeftiyên gelê Kurd Ne ji bo em bêjin HDP tenê, yanî wextek em bêjin dîrokî ye. Ji bo vê pêşberî em bêjin HDP ev siyasetê em bêjin bi neyarîtî, dijminatî dikevin meriyetê de, têxin em bêjin rojevê de. Lê her kes vê dizanit yanî wekî HDP, wekî em bêjin siyasetmedarên HDP ew çiqas bi doza xwe vekin jî em bêjin wekî rêxistina me jî biryar dabî ku heta dawiyê jî Bi ser navê HDP em ê bi siyaseta xwe bikin. Heta dawiyê jî em ê li pêşberî va zext û zûrên wa li ber xwe jî bidine. Û em îro vê dibare jî dibêjine. Em ê îro em bêjin nûnertiya xwe ya Hewlêrê ne, mêvanên me yê jî bihatina, em bêjin bo piştgiriyê, piştevaniyê û her ciha ji ji gelek ciha rastî em bêjin ji civakê û siyasetmedara bi rastî piştgirîkî mezin ji bo yê HDP'ê heye. Wextin nêz de Em bawer in ew ên ku ev biryar dayîn wê têk biçine. Îro desthilatdariya akp û tifaqa MHP'ê re kirî wê têk çin. Îro yê gotin em ê HDP'ê parçe parçe bikin, îro akp parçe parçe bûye. Wê bîn sê partî. Îro yê dibêjin em ê dîsa HDP'ê parçe parçe bikine, îro siyaseta û polîtîkaya xwe yê têk diçine. Em mafdar in, em heqîqatê dixwazin, em şopdarê heqîqatê ne, em mafê gelê Kurd jî dixwazin û heta ku em va mafên he destê xwe nêxin, destkeftiyê gelê Kurd jî heta em dest xwe nêxin û neparêzine, em qet devş vê rêza xwe ya siyaseta xwe bernadine. Îro bi rastî ber ku rojeva em bêjin gelê me de, rojeva gelê Kurd de taybetî girtina HDP'ê hebit lê Destpêkê de wekî min divê ez vê dubare bêjim me bi rastî mesele negirtina HDP'ê tenê ye. Mesele wekî me gotî rast e wekî engel wekî tehlûkê HDP'ê bi xwe dibîne akp û MHP lê wekî dî mesela em bêjî piya bingehîna vê va êrîşa destkeftiyê gelê Kurd e. Ji bo vê jî em bangewazî dikin gelê me yê Kurd derdorê HDP'ê piştgirî û piştevaniya vê bi siyasetê bike. Da ku yên vê êrîşê dike polîtîkayên we têk biçine. Yanî em dikarin vê bêjin tabî weke em bêjî sedema ku hatina me ya vê dê hem wekê ji bo ku yên tê piştgirî û piştevaniya HDP'ê bikin wekê em jî li vê dê mêvanên xwe pêşwazî bikine. Yekem sedema wê jî ev bû. Lê wekî dî jî rast e ve wextik dirêj e mixabin nûnerîtiya me ya Hewlêr jî Başûrê Kurdistanê jî hene em bêje bi zor û sonta hene zor û zehmetiya tê. Yanî em bêje wekî astengiyê li bo Tirkiye em bêje pêşberî me dikevin halê de mixabin demê li wê rê de em bêje astengî çêdibin li vê dê de jî zext û zor zêde dibin. Yanî ve wextên dawiyê bi rast e hene nûnerên me em bêje endamên me mixabin pêşberî va zext û zora têne. Wekî em bên vê dê hem piştgiriya hevalên xwe bikin, hem bangewaziyê jî ji bo raya giştî ya Başûrê Kurdistanê û yên ku em bêjin berpirsyar jî bikine. Îro em bêjin wekî HDP li vê dê nûnerîtiya xwe bi şeklekî em bêjin bi legal, bi siyasî li vê dê em bêjin kar û xebatê xwe dikir. Qet nayê qebîlkirin ku îro çi partî bid ne hema HDP tenê bid. Çi partî bid îro yanî wekî mafê xwe yê bi siyasî demê bi kar bînine bi sonta astengî û zext û zûra bê rastî ew nayê qebîlkirin. Ew nayê qebîlkirin em ê nerazîbûna xwe jî li her cihî jî yê ku berpirsyarê wê jî be em ê li niwa jî bînin zimên. Em ê bînin ziman û em ê wekî me gotî. Vo polîtîqayên heyên em bêjî vî şeklî astengiyê bo hevalên me bikin jî bo nûnerên me em bêjî weke endamê me bikin jî ew jî nayên qebîlkirin.